Destpêkê navê me Îbrahîm Ehmed e. Xwendekarê Zanîngeha Kobanî, Fakulteya Wêje, beşê Wêje û Zimanê Kurdî. Ji xwe yanî em wek her kes zanin em beşê wêje jî û her kes jî em demên yanî demê me divê boşê nerin. Yanî gerek em demê xwe bi tiştine tijî de derbas bikin, ne tiştine vala. Xwendina pirtûkan be yan yanî çi tiştî girêdayî beşê me be jî em kanin derbas bikin. Ji xwe ez demê tê me vê pirtûkxane yanî ez bi aramî yanî hîs dikim. Ez têm pirtûkxanê de dinêrim çi pirtûk in çi ew hene ez dinêrim. Pirtûkên hene balê te dikişînin tu ew dikî. Tu derdixî nav tu dibî ez binêm va çi ye. Pirtûka me ya îro ji xwe manî û maniya ye weke hûn dibînin. Manî û maniya destpêke ez navê wê de dest pê bikim. Manî û maniya tê wateya ku tiştê herî pîroz, herî nirxdar. Manî ji bo em bên em bên ji bo şehîdên xort, maniya ji bo şehîdên jin. Van navana yanî tê wateya tiştê ku tu nikanî nirxê wî pê dikî. Tiştê herî herî nirxdar, herî herî pîroz em bên. Ji xwe pirtûk a Lîlav Îsa ye. Lîlav Îsa him nivîskar him helbestvan e. Pirtûka me jî li ser va şehîdan e ku çawa berxwedanî kirine, çawa bûne, li kur bûne û jiyana wan heta ku gihîştine asta şehadetê. Tu demê vê pirtûkê dixwînî te hîs dikî ku tu ba kesa re te jiyan dikir, ba şehîdan re te jiyan dikir, te şehîdana nas dikir. Wer qasa bi awayekî xweş hatî hunandine, hatî nivîsandine. Di di vê pirtûkê de Tu dikevî ferqekê ku çawa li welatî me çawa xwendevan em bên cotkar her kes her kes kê dixwazî ku demê şer dest pê kir berê xwe dan şer. Ji xwe tê de goteye jî na ez yekî hevalekî mînak bidim şehîd e Botan Reş ew şehîdekî ji gundê Cibnê ye. Ji xwe wek wî wek her kesî dijî ew malxê malbata xwe bû, malbata xwe xwedî dikir. Wî hezkirina malbatê û hezkirina welat dabû kêlek hev, her dî wek hev hez dikirin. Xwest tiştekî bike ji bo welat û malbatê tev, ne ji bo malbatê tenê. Berê xwe da dema şer hat, berê xwe da çeperên şer û mewzeyê yekem da de kete em bên cihê xwe girt û 13 cara jî birîndar bû. Piştî demeke pir dirêj xwe gihîşte asta şehadetê û wek her kes wek wî wek her kesî din mamosteyê jî ji xwe hebûn demê şer de berê xwe dan çeperê şer yanî pir kesna welatparêz hebûn ji bo welat çûn jiyana xwe ji dest dan. Divê em yanî vê pirtûkê ku tu bixwînî piştî vê pirtûkê tiştine tu xwe de yanî tu wijdaniyên em bên demîr demîrê te Tişta xwe de bikuhêre. Yanî tu kevî ferqê wan şehîdan çawa jiyan kirine heta çawa şehîd ketine. Bi taybet jiyana wan berî ku şehîd bikevin tu tu pir pê bandor dibî. Yanî di jiyana wan de tu dibînî ku welatê me di çi di çi re derbas dibe, di çi astê re derbas dibe û pêwîst e em çi bikin ta ku em heqê wan şehîdan nedin jî em em hema ser rêya wan bimeşin. Tevî ku em nikarin em xwe bi astê ku ew gihîştine em xwe bi astê girin. Ji bo min jî û ji bo her em bên ciwanekî vî welatî û bi taybet her xwendekarekî divê wateya welat yanî wanî bi awayekî ew yanî bi awayekî hêsan lê nenêrê. Zanibe welat çi ye, ax ax çi ye, welat çi ye, ji bo çi em dixwîne. Yanî ji xwe em dixwîne gerek e mînakê min li ser xwendinê bin. Ji bo çi em dixwîne? Te îro te va pirtûka xwe di di riya xwendinê re tu gihîştî vê pirtûkê, tu gihîştî jiyana 19 şehîdan. Te jiyana jînameya 19 şehîdan te nas kir. Te îro 19 şehîd te dîn. Te yanî te dî hesab bike te dîn tu ketî nav wan te bi wan re jiyan kir. Te îro ev şehîdan nas kirin. Divê te zanibê ku te yanî binê diriya xwendinê re te gihîştî ew xwe şehîd. Te bi wê riyê te dîroka xwe jî nas bikî. Welatê xwe jî nas bikî. Zanibê Kurd, em Kurd kî ne? Wateya peyva Kurd, yanî Kurd di dîrokê de jî çi qas dîrokê em bên gelên din hebin, dîroka me ji dîroka her kesî kevintir e û ji xwe çanda me jî heta roja îro berdewam e. Û şehîdê me jî û berxwedaniyê me jî û heta ez dikarim bêjim siyaseta me jî hîn li ser şopa xwe ye û ji xwe kes nehene dûre vê tiştê ketine gerek e yanî hinekî di wijdanê xwe û demîrê xwe de bifikirin zanibin yanî ev kesê ku şehîd ketine ji bo kê şehîd ketine çawa şehîd ketine. Te destûr ji kê xwestiye û ku va çûyî? Tu bûyî kevok û bi asîmanan ketiye. Ax û welat li hêviya vegera te ne. Çiyayên Cûdî û Gabar li benda te ne. Dilên dayikan bûne kela birînan e.